Şeva we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke noş bernameya rave em li pêşberî we ne. Cejna Qurbanê li we û tevahî gelê Kurd li her çar aliyê Kurdistanê û diasporayê pîroz be hêvîdar im ku hemî cejnê we bi kêf û şahî derbas bibin. Di demekê de ku entegrasyon di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî de çêdibe û xalên peymana 29 Çileyê li ser wê erdê pêk tên. Beriya demekê bû qaşo bi navê hilbijartinên Parlamentoya Sûriyeyê ku dê nûnerê parêzgeha Hesekê û bi taybet jî nûnerê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê taybet li Cizîr, Kobanê wiha Efrînê de tayîn bikin. Di demekê de ku ew hilbijartin pêk hatin lê partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nerazîbûn nîşanî van hilbijartinan da û got ku ev ne hilbijartin in, ev tayînkirin hatiye kirin û ev jî li dijî îradeya gel e. Partiyên siyasî ev hilbijartin red kirin û tevlî van hilbijartinan nebûn. Bi navê ku êdî ev hilbijartin nûnertiya gelê Kurd nakin ku ji 210 kursiyan di Parlamentoya Sûriyeyê de tenê çar kursî ji bo Kurdan li Cizîrê êdî ev îradeya gelê Kurd temsîl nake û demografiya Kurdan paşguh dike. Li aliyekî din dibêjin ku rêjeya Kurdan di nava Sûriyeyê de êdî nêzî 40 20 ji sedî ye û diviyabû ku nêzî 40 heta 42 kursiyan di nava parlamentoyê de Kurd bi dest bixînin ku nûnertiya wan bike. Lê eger Kurd 40 kursî jî bi dest bixin li hemberî ev hişmendiya ku îro zimanê gelê Kurd, nasnameya gelê Kurd, mafê gelê Kurd paşguh dike. Wê nûnertiya Kurdan di nava parlamentoyê de çi guhertinê çêbike li beramberî hêzek ku desthilatdariyê li nava Sûriyeyê dimeşîne û mafê pêkhateyan paşguh dike. Temaşevanên me em ê vê mijarê îro li ser maseya rave bi rêzdar û parêzer Mihemed Ebdê re nîqaş bikin ku ew jî di hilbijartinên parlamentoyê de hazir bû wekî endamekî komîteyê bû. Rêzdar tu bi xêr hatî. Gelek spas. Cejna te pîroz bê. Cejna we jî pîroz bê. Em ji wê de dest pê bikin. Hilbijartin çawayî derbas bûn? Gelo bi rastî jî hilbijartinên qanûnî bûn, yasayî bûn, îradeya gel hat temsîlkirin yan jî wekî ku partiyên Kurdî dibêjin tayînkirin bû, îradeya gelê Kurd, demografiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hat paşguhkirin? Destpêkê gelek spas ji bo we ji bo vexwendinê û ku karîbin hin şiroveyan ser şiroveyan ser va hilbijartina bikin û hemî jî her wiha jî pirsgirêkên Kurda di aliyê yasayî de em şirove bikin. Her wiha jî cejna Qurbanê li hemî tevahiya gelên Kurd û Kurdistanê pîroz dikim, li xelkê me yê diasporê pîroz dikim. Her wiha li karmendên Kanala Rojava pîroz dikim. Cejna we teva pîroz be, gelê Kurd û Kurdistanî hemû pîroz be. Bi rastî du mijar ev nat em dikarin ser du babata bisekinin, gelo rewatiya va hilbijartina çawa ne? Yek jê ya di duwa ev hilbijartinê çêbûn bi şiklekî em dikarin bêjin di aliyê yasayî de bê întixabatin ya hilbijartin suwerî yanî şeklî bûn ya na. Întixabat bi xwe yanî em dikarin bêjin di destpêka piştî rûxandina rejîma Beşar el Esed ya ku hate rûxandin ta roja îro jî em dikarin bêjin Gelek mijar çêbûn, gelek mijar derbas bûn. Em Kurd lê binerin, em bêjin jê razî ne, gelo ekîde sed sedî em jê nerazî ne, ji ber wek we anî ziman, ji destpêkê rêjeya Kurda, ew nûnerên Kurda di di berlemantoyê Sûrî de em dikarin bêjin Sûrî wek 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 Sûrî serwerî de, di serweriya Sûrî de sê desthilatdar in ya ya em dikarin bêjin ya Tenfîzî Serokatiya Sûrî, her wiha desthilatdariya rewa ya teşrîî ye, her wiha jî em dikarin bêjin ya qedaî ye ya dadwerî ye, yanî ev hersê ne. Em dikarin bêjin wek milet Sûriye tê avakirin, destpêka Sûriyê de were avakirin, em dikarin bêjin ew silta teşrîî desthilatdara ya ya gel tê kirin. Ev nakê bingehekî esasî sereke ye ku were avakirin li ser bingehekî rastî ku qebûlkirineke rastî çêbe. Ev hilbijartineya nake em dizanin yanî heger em Kurd jê razî bin ne razî bin em dizanin em vegerin beriya salekê baş de berî berî rejîma Beşar Esed were rûxandin tê bîra me hemûka şeradariya rêveberiya xweser. Xweser dixwestin şaredariya ew hilbijartina ser şaredariyên Rojavayê seranserî Rojavayê Kurdistanê çêkin me dît yanî hikûmeta ya em karin bi dewleta Tirk çawa dijî va hilbijartina sekinî nexwest çêbê û heta ta dawî jî giya biryarê rêveberiya xweser jî ew hilbijartin jî sekinandin. Îro gelo em bêjin em Kurd me dikarîbû va hilbijartina bisekinên yan na? Em pirsê ji xwe bikin. Bêguman me nikarîbû bisekinên. Ya ya di duwa Em di çawa mikarin tevlî bibin? Îro roj gelo me Kurda baykot kirba, ev hinakê întîxabate hinakê muqataa kirbana. Ev hilbijartina wê çûba serî ya na? Bêguman dîsa jî em dikarin bêjin diçû serî wê herî serî. Ev rejîma hinakê wek me andî anî ziman hikûmetek navendî ye ta roja îro jî li heta ta roja îro jî li pirsgirêkê Kurda de guhê xwe girtiye. Gelek mijara de em karin bêjin destpêka wê nake de piştî rûxandinê de em dikarin bêjin kongrê niştîmanî bê Kurda hate kirin. Ew ragihandina destûrî ya ku hate danîn bê Kurda hate kirin. Her wiha jî piraniya mijarên dî jî bê Kurda hate kirin. Ev hikûmeta anakê ta roja îro jî ji xwestekên pêdiviyên Kurda, xwestekên Kurda kêşeya gelê Kurd çavê xwe girtiye. Cihê mixabiniyê yanî. Baş e rêzdar, rêzdar yanî niha wekî te jî da xuya kirin ku Yanî heger Kurdan boykot bikira jî wê ev hilbijartin biçû serî. Ji xwe gelek partiyên siyasî jî ku hejmara wan 29 partî bûn ev hilbijartin boykot kirin û tevî wê jî hin alî hebûn beşdar bûn û wekî rawatiyekê dan van hilbijartinan. Lê me dît şûna ku temsîla herêmên kurdî kurd bikin di parlamentoyê de me dît erebên hawirde bûn nûnerên kurdan herêmên kurdî di nava parlamentoyê de. Baş e eger îro kurdan rêjeya 40% jî di nava parlamentoyê de bigirta wê bikariba li beramberî vê desthilatdarê tekoşîna mafê xwe yê siyasî bikire. Ji xwe me dixwest em bigihîn vê mijarê bi rastî yanî em bêjin bere Kurd di parlamentoya Sûrî 210 kes in yê ku tê de ew beşdar bibin. Her wiha em bêjin bere ne 40 sedî bere bere 45 sedî bin. Ji sedî heger em bêjin rêjeya Kurda tê de gelo dikarin qebûl bikin mafê Kurda yan ne bikin. Em bi pirs pirs timî di mêjiyê me de di qebûlkirina terefê beramberî wênakê de dikarin qebûl bikin ya em bibêjin ne 40 berlemanî bere 60 berlemanî bin. Dikarîbûn ev 60 berlemanî yanakê ji 210 kesa karîbûn bandora xwe li wa bikin? Gelo bêguman na. Lê çi tê kirin? Tê kirin em dikarîbin em dikarîbin pêşerojê de me destpêkê de piştî rûxandina rejîma rejîma Beşar Esed ya ku çû em ketin qonax gedî de qonaxa ku em dikarîbin Kurd xwe bidin ser hevdu em karîbin karê siyasî bikin. Ew karê siyasî ne tenê ser asta Sûrî tevî heye ne ne winake. Em karin karê me her wiha jî em di pirsgirêkên mezin li cem me hene li di beramberî me Kurda hene meselê me herêmî ne. Em dizanin ya di duwa meseleyê navdewletî ne. Em dikarîbin wek Kurd em karîbin bi kêşeya Kurd, bi doza gelê Kurd em karîbin bidin qebûlkirin li kesên dewletên peywendîdar ê ku xwedî beryar dikarin beryarê bistînin. Em dizanin îro beryar ne di destê desthilatdariya rêveberiya Sûrî de ya hikûmeta Katane de ye. Yanî ne ne ew bi xwe beryarê dide û wê nekarî bi beryarê bide. Bêguman tiştê ku dibin yanî Ew wek em dikarin bêjin ew tewafiqek dewelî tê kirin, ew tewafiqa dewelî li ser me ferd dibe yanî tê ferzkirin jî ser Kurdan jî ferd dibe û her wiha jî ser ser hikûmeta veguhêz jî. Ew bi xwe ev bernamanê bi parlamentoya Sûrî jî du sal û nîv in, du sal û nîv in ew du sal û nîv nake bêguman wê nikarîbin ev kesê ku here jî bere 20 kursî êdî jî bane wê nikarîbin tiştekî bikin. Lê dibe. Baş e ev rêzdar biborîne ev parlamentoyê ku te behsê kir got du sal û nîv in. Di van du sal û nîvan de nikarin tiştekî biguherin di nava Sûriyeyê de. Bêguman îro tiştek heye, karekî te heye, xwestekeke te heye, dikarî bê dikarî be serê 10% jê qizinc bike ew nake tiştekî baş e yanî. Wê tiştekî baş be. Di siyasetê de Di xwe di xwestekên gela de di wek miletê Kurd li ser xaka xwe yê dîrokî ne, xwedî ziman in, xwedî dîrok in, xwedî netew in, neteweke ne weke kesekî pêkhatîkeke, neteweke li ser xaka xwe ne. Em dikarîbin ev kesê berlemaniyê ku çûn. Tevlî jî tevgera siyasî jî îro ku karîbe piştevaniyê ji wan re bike, ew jî piştevaniyê bi tevgera siyasî bêguman. Tevgera siyasî dibêje ev kesên ku tevlî parleman bûne nûnertiya me nakin. Ne tevgera siyasî hemû kes in, em dizanin îro tevgera siyasî ne terefek tene ye, du teref hene em bê em dizanin îro. Em dizanin ew tevgera siyasî jî berî niha jî du beş bûn. Me dît konferansê 25 26 Nîsanê di 2025 de ew yek ya yekrêzî û yekhelwestiya gelê Kurd dikarîbûn bikin. Îro jî Îro jî em dikarin tiştin hene, mijarin hene di pêşerojê de wexta dema wexta tevgera siyasî ku lev bike, ji xwe ev pirsgirêkên me yê timî ji nakokiyên siyasî tên, nakokiyên navbera tevgera siyasî tên ku ew pirsgirêk ew bandora xwe li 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 doza gelê Kurd tê kirin. Nakokiyên me yê siyasî dihêlin ku em bigihine vê mijarê. Îro roj ku me dikarîbane wek Kurda Bi yek helwestê, bi yek nerînê kirbane. Me bêguman îro ew hilbijartin çar kursî bûn dabûn xelkê Qamişlo. Her wiha jî Hesekê sê bû. Got me Kurda karîbane. Heger me kirbane kesî nedigot, nedigot çima hûn ê çara derxin. Me karîbû çar kursiya ji Qamişlo derxin. Wek me dît yanî ez kesek ji wa ez ê beşdarî hilbijartina bûm. Di di kesê Kurd hebûn. Me piştevanî piştgirî kir û her wiha jî hemangî hemangî navbera her du ka de hebû karîbû her du kesa daxin. Wexta tevgera siyasî xwestibane got kiribane kar kiribane. Bêguman karîbû çara derxin, karîbû siya li Hizca derxin, karîbû duwa li Dêrikê derxin, rêje bêhtir dibû. Tê em îro em îro di roj me got em diketine qadeke dî ji qada şer de em ketine qada siyasî. Di qada siyasî Kurd çênabê em îro xwe bidine paş her tiştî. Divê em tê de bin. Xwe paş. Xwe bixtan xwe bidin paş. Îro îro em dizanin yanî. Xwe dan paş yanî rêzdar yanî aliyên Kurdî jî dibêjin, taybet hêzên siyasî jî dibêjin, dibêjin aliyê dîtir ji bo kursiyên di parlamentoyê de Ew komîteya ku ji konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî 26 ê Nîsana de hat derketin têk birin, çû, xilas bû. Mijar vê vî rengî nayê girêdan. Îro em bêjin ez ne dixwazim ez hatim ez berevaniyê di ber wan kê dibe ew dikarin ew pirs em dikarin û ji wa re bêjin wa re ji kesê tevgera siyasî heye li aliyê dî ê ku baykût kir ew dikarin ji wa re bêjin ew karin dizelal bikin. Lê wek nerîn wek kesekî yasanas ez dibêjim Di vê mijarê de em Kurd divê em di hemî di xelekên siyasî de em beşdar bibin. Em Kurd divê em xwe nedin alîkî. Îro me dît ev demca ku çêdibe, îro ev tevlêbûna hikûmetê çêdibe em dibin me erênî lê nerî. Ji ber ku berîtir tiştê dî em dikarin em ji xeleka em ji ji rewşa em bêjin ji dema şer em derkevin bikevine dema siyasetê de. Di siyasetê de em dikarin em karin hemî Hemî armancê xwe pêk bînin. Îro roj em miletek in, me got em miletek in Kurd in, em netewek in. Ne weke pêkhatîkê ne em bêjin. Mafê me ez goman nakim kes karîbe binpê bike ku em yek bin. Rêzdar te behsa siyasetê kir. Niha îro roj em behsa siyasetê dikin. Dema ku em behsa siyasetê dikin em li partiyên xwe yê û hêzên xwe yên yên Kurdî dinêrin. Îdeolojiyek her aliyek îdeolojiyek heye. Her partiyek Bi wê îdeolojî, bi wê sîstema xwe tev digerin, diçe û tên. Niha em behsa siyasetê dikin. Em dibêjin gerek Kurd li ser siyasetê li hevdû bikin, bigihêjin yek nerînê. Baş e, gerek çi esas bigirin di wê yek nerîna xwe di alî siyasî de? Yek nerîn, yek esas. Berî niha jî şandek ya kenekê hat Rojavayê Kurdistanê beriya demekê dirêj, dibêjim nêzî çar meha bû dîsa jî hat me nerînê xwe dane xuyakirin. Ew lêvegera siyasî ê ku got dibe Berêz Mezlûm Ebdê her wiha jî daxuyanî da li Ferensa ku em karîbin nêzîktirîn dem de lêvegerek siyasî çêbike. Ew lêvegeriya siyasî ew bibe nûnerê miletê Kurd, ew biryara siyasî û ya çekdarî li Rojavayê Rojavayê li Rojavayê Kurdistanê. Ev îro roj mijara me yê bêhtirî me bêhtir girêdayê li li Rojavayê Kurdistanê em dibêjin lêvegera siyasî ew lêvegera siyasî beryar hemî beryar di distê wênakê de bin. Ew beryar Biryarê bistîne çi meselê em dikarin bêjin çi di aliyê siyasî de çi di aliyê çekdarî de. Ew dikarê biryarê bistîne. Ew vî rengî anakê em dikarin her wiha jî ew ew reşnivîs em dikarin bêjin ew xwestekên di konferans de jî her wiha jî em dikarin li ser rawestin ew ew lêvegera siyasî dikare bike wek em bêjin nexşerêyekê ku dikarî bin bidin pêşiya xwe xwestekê xwe deynin li ser masa Dewleta ya katane em dikarin bêjin ya demkî ya Sûrî de. Lêvegera siyasî hat avakirin yanî di konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî de bo yekkirina yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê lêvegerek siyasî hat avakirin. Lê ew lêveger têk çû. Pêwîstiya wê lêvegerê bi çi hebû ku mayînde bimaya? Heta ku aliyek xwe jê bikişanda jî ew lêveger mayînde bimaya. Lê em dibînin îro roj aliyek xwe jê kişand, Êdî ew lêveger hilweşiya. Dive berî her tiştî em dikarin bêjin garantorek hebe yanî ew mesela demanat hebin. Ew demanat berî her tiştî sozdayî bin kesê ku herin vê levegera siyasî ku biryar di destê wê de be. Ji bo çi têk çû yanî? Têk çû ji ber ji ber du sedema. Rê nehate danîn ji vê şanda siyasî re, şanda siyasî hevbeş bû ji hemû pêkhatiyên siyasî, tevgera siyasî ê Kurdî Sûrî de jî pêkhatî bû, ji hemî aliyan jî pêkhatî bû. Her wiha jî rê em dikarin bêjin Şam xwe jî yanî bi vê şandeha belkî bi dehê cara jî nameyên şandin ji vê hikûmeta nake, hikûmetê bi xwe jî pêşwaziya wan nake neke. Gelo ev sedem bû, ev sedem bû ku ev şandeya Kurdî ji dûr bikeve? Em dikarin bêjin ev na Ji xwe jî di vê de jî di siyasetê de divî bû em piçekî bênfireyî ku em lê li vê mijarê binêrin yek di do ya di du dihat xwestin tevlî jî ku hikûmetê xwestibane guftugoyê bi bi terefekî re kiriba bi alîkî re kiribane dihat xwestin di wê demê de gotiba şandek kurdî heye ew şanda kurdî ew dikarê meselê siyasî guftugoyê bike hingî dikarîbû bawerî Bi wê şanda hata hatibane me dikarîbû di pêşerojê de karin baş kiribane. Lê tevlî wê jî îro jî îro jî roj jî hîn dem heye li pêşiya me ku em karîbin em karîbin xwe bikin yek û di yek hilwestê de em daxwaziya mafê xwe bikin ji ber ku ev dema hena ke siyasetê de ye siyaset tê guhertin di kûjan di deqê de tê guhertin derfet ji me re tên ku em karîbin. Divê em avekirî bin berî her tiştî. Divê em avakirî bin wek wek yek Miletekî yek yek dest, yek helwest, yek nerîn. Kom avakirî bin em derfetê goşmertin derfeta derfet wê hebin her wiha jî derfeta wê karî bin çêkin ku em karî bin deriyê li deriyê dewleta bixin ê ku xwedî kesên peywendîdar go çarenûsa Sûriya bi Kurd û hemû pêkhatiyê xwe destê wan akê de. Rêzdar bi taybet tu parêzer ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Lêvegera Kurdî ya ku hat avakirin, pêşûnameya ku ji wê konferansê derket, gelo qanûnî bû? Di aliyê yasayê de tu parêzeran an jî tu kesên ku hiqûq xwendine yan parêzerî xwendine li wê pêşûnameyê nerît gelo hiqûqî bû? Eger hiqûqî bû û eger di warê qanûnî de kesê ku muxalefet bikin ceza hebûn yan na û heger hebûn çima şevdû ket? Di ew xalên ku hatin nivîsandin basî xalên akademî bûn. Bi rengekî hatibû danîn, bi rengekî zanayî hatibû danîn. Kesê ku danîbûn nivîsandibûn bi rengekî bi şêweyekî em karin bêjin wek wek miletekî Kurd doza mafê xwe dikin di Sûriya nû de. Bêguman her kesî digot yanî ew kesê ku ev xalê henakê danîne bi rastî xal in ew ew nûnertiya pirsgirêka Kurd dikir Sûrî de. Lê lê li cem me em dibêjin yanî tişta ku têk çû bi hin jê me bi destê Kurda bû destê Kurda bû yek jê ya di duwa Ya di dua bi destê dewletên herêmî bû wek Tirka ku bûne sedem ê ku bûne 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 rêgir li ber şanda Kurdî ku neçin cihê xwe negirin Şamê her wiha jî hikûmeta Şamê jî negirt. Ya sisiya me Kurda bi xwe jî me dikarîbû ew erkê wê şandê em li paş bixin piştgo bikin yanî heta ku ev bi sedem. Li ser kesê ku hatin cezakirin du tişt hene li cem me hat şaştiya me yê mezin ana biryarên Konfrans, konfrans bi xwe tê gotin, konfrans û kongirî yek in. Biryarê konfrans, konfrans tê gotin civatek berfireh ye, ew biryarê wê nake ne erênî ne, ew nayên nayên ji te re bêjim nayên di aliyê yasayî de, nayên em dikarin bêjin terefek heye dikare jê baz de ya ya em bêjin nayê qebûlkirin. Lê xuta kongir bane ew kongir Ew kongrê hinekê civatê hinekê divîbûn pabend bin, hemû tevgera siyasî, kesên ku pêkhatîn, hemû pêkhatî divîbûn pabend bin bi biryarê hinekê kesê ku ji vê ji vê ji vê komcivîna hinekê ji biryarê kongir derketiba bi rastî dihat cizakirin, nikarîbû xwe bide alîkî. Lê wa jî tevgera siyasî bi xwe jî dema wexta ku sekinî ser wa bi xwe jî destpêkê de jî bi avakirina wê de jî şaşîtî dihat ji ber ku divabû ku wênakê bi nav bikin bi navê Kongrê Yekîtiyê. Ne konferans wexta dema kirin kongrans ji bo her terefekî karî be wek xwe jê baz de. Her yek li gorî îdeolojiya xwe. Belê. Baş e îro roj ew şande têk çû. Nûnertiya xwe di parlamentoyê jî nekirin. Tenê çend kursî û çend alî ve hatin girêdan û bi vî şêweyî derbas bû. Îro roj em werin ser mafê gelê Kurd. Di peymana 29 Çileyê de behsa zimanê yanî behsa çand û hebûna Kurdî û nasnameya Kurdî tê kirin ku gerek misogerkirî be di nava wê de. Taybet Mersûmê Sêzdan ya naskirina zimanê Kurdî wekî zimanekî netewî ne wekî zimanekî fermî. Naskirina Kurdan ji aliyê çandî de, di aliyê ziman de, di aliyê dibistanan ve yanî bi her alî ve ne sibe wê diriya parlamentoyê re were nîqaşkirin û misogerkirin di destûra Sûriyeyê de. Baş e îro roj parlamentoya nûnerê Kurdan di parlamentoyê de ne yek ji sedî ne. Sibe wê ev maf yan jî ev nasname yan jî hebûna Kurdî di nava Sûriyeyê de dê bi çi rengî were misogerkirin? Bi rengê ku Kurd dixwazin wê were misogerkirin yan jî bi rengê ku parlamento çawa biryarê bide û di nava destûrê de misoger bike wê bi vî rengî be ji ber ku rêjeya nûnetiya Kurdan di nava parlamentoyê de kêm e û wekî ku te jî daxuyanî kirin eger 40 û 50 ji sedî bana jî êdî biryar ne di destê wan de bû. Em wek miletê Kurd em dikarin bêjin yanî dema em bêjin ev mersûmê 13 me mersûmekî erênî lî wek di meseleyê yasayî de qanûnî de me mersûmekî erênî lê nerî lê hêja ye ku lêveger lê were lêveger li ser va hin xalan bikin wek te anî ziman mesela zimanê Kurdî zimanekî niştîmanî ye zimanê Kurdî zimanekî netewî ye her wiha ya di du hingî me têbînî xwe jî ser dane xuya kirin. Zimanê Kurda divê bû zimanê duwem bê piştî zimanê Erebî di Sûrî de wek zimanekî fermî ya Gerek zimanê netewî be yan jî zimanê fermî be? Zimanê netewî zimanê fermî ê di duwa zimanê duwemîn be di destûra Sûrî de ya dî. Ya sisiya jî wek Kurd ew ziman ziman ne zimanekî xwebexş be ne kesê xwendekar hin di xwendinê de zimanekî xwebeş xwebexş bixwîn ya nexwînin zimanê zimanê dayikê ye yanî di hemî yasayên cîhanî de yasayên Ya mafê mirovan de di 1946 an de tê gotin her mafê her zarokekî ye zimanê dayika xwe fêr bibe, bixwîne, bixwîne. Heger em gorî wê jî herin divî bû ev di ev xwendin bibe xwendinek neçarî ye, cibarî ye, divê were xwendin. Her wiha jî em dikarin bêjin îro ew parlamentoya nake gelo heger em bêjin Sûrî de îro Sûrî Kurdê Sûrî hemû ka teva baykot kirin ev berlemanê henakê. Em em ji xwe re bipirsin yanî mafê me gelo wek Kurd kesê Kurd li ser xaka xwe mafê me têk çû, em doza mafê xwe nakin, ke tevgerek siyasî tune ye wê doza mafê xwe bikin, kesê mafnas, kesê hiqûqnas, kesê Kurdperwer wê wê heqê Kurda piştî veqa veqa şer û berxwedana ku çêbû, piştî veqa pegerewanên ku çêbûn li seranserê Rojavayê Kurdistanê, piştî veqa birîndar, piştî veqa qurbaniyê ku çêbûn mafê me tevlî wê nake jî wê Kurd bisekinin me dît. Ew şerê ku çêbû navbera hikûmeta veguhêz de û li vê de her wiha jî Kurdan de em dikarin bêjin nava Kurdan de ne em dikarin bêjin Qesedê de. Navbera Kurdan de çêbû şerekî ku çêbû me dît Kurda hemû ka bi yek dengî bi yek helwestî. Kurdê me yê diaspora me dît kar û xebate kirin karek bêhempe hate kirin. Ew karê henakê Kurd ti carî heger kesekî tenê jî tune be baweriya min bi Kurda Ti carî bêguman li ser mafê xwe narawestin û doza mafê xwe bikin. Di Sûriya nû de di Sûriya nû de ne ev kesê hanakê îro tê kirin kesê vê parlamento rasta me got dikarin bikarin hinek tevger bikin da parlamenta Sûrî de jî lê tevlî wê jî îro em dikarin bêjin kesê mafnas jî her wiha jî dewletên peywendîdar jî her wiha jî tevgera siyasî jî her wiha civaka kurdî jî îro civaka kurdî bawer bike ev tev jî nekin civaka kurdî ti carî wê qebûl nekin îro ku mafê miletê kurd ku binpê bibe di Sûriya nû de. Sûriya nû de divê mafê miletê kurd wê hebe. Heger Sûrî bixwaze Sûriyek aram bijî Bijî Sûriyek ku nû bi şêweyekê şaristanî firenetew Sûriyeke ku got dikarîbin ciyê xwe bibînin nav dewletê dinyayê de divê berî her tiştî mafê Kurda bidine wa. Bawer nakim Kurd ti carî ser mafê xwe rawestin. Kurd wê doza mafê xwe bikin. Ez di gomana min de di di pêşerojê de pêşerojê de wê wê hin tevger wê çêbibe go daxwaziyê bikin Daxwaziyê bikin ji parlamenta Sûrî jî ku were kirin her wiha jî li vê de mijareke dî heye di mersûmê yê ku em bêjin di elana destûrî de rakandina destûrî de jî xalek heye ji mafê serokê Sûrî ê demkî ye ku ew pêşniyarê bike ku hin madeyên destûrî werine guhertin bi erêniya du tilta. Du para ji berlemanê Sûrî dikarin vê destûra hinakê hemûkî biguherin. Dive ku em Kurd me got em divê em hazir bin bi jê re, em amade bin ku em dikarîbin hin fişara bikin. Kum karîbin di dema Kurd kê fişara bikin? Di riya kê de Kurd bi xwe me got em miletekî Kurd in. Ne dibe ku em li vegere Kurdî hebe. Em me got me got em ne pêwistî tevî îro li vegera em bêjin gelo tevgera siyasî jî ya Kurdî jî tune be. Wê Kurd ji dej mafê xwe biqerin. Goman nakim. Ez ti carî goman nakim îro. Ez goman nakim tevgera civaka Kurdî ragihandine, mafnas in, nivîskar in, hunermend in. Me dît hunermendê me tevgera ku kirin di di şerê ku çêdibû hunermendê me de ji hunerê qeran raştibûn çek çek girtibûn hilgirtibûn hilgirtibûn yanî Kurd wê ti carî ji mafê xwe nevegerin. Ji bo vê yekê em dibêjin em pêwistî pêwistî yekîtîk rasteqîne ne. Baweriya me bi hevdû were, berî her tiştî baweriya me bi hevdû were ku em şandekê ji Kurda derxin, bibin ew şandeke rasteqîne ku dikarîbin nûnertiya Kurda bikin. Bê vê nakê bawer bike miletê dinyayê îro kesên ne ereb jî te gotineyek bê, ne ereb jî te guhdar dikin, ne dewletên peywendîdar jî têkiliya te digirêdin û tê nikarî bê bandora xwe li dewletê herêmî jî bike. Heger em yek bin, bi yek dengî, bi yek rengî em dakevin kolanan, bawer bike em ê karîbin karekî baş ji Kurdan re bikin di pêşerojê de. Baş e. Niha me behsa mafê gelê Kurd kir. Yanî belkî gelê Kurd meselen di pêşerojê de şandeyek rasteqîne ava kirin, mafê xwe ji daxwaza mafê xwe ji hikûmetê kirin û mafê xwe bi dest xistin, mafê ziman, mafê çand, mafê nasname, mafê xwendina bi zimanê xwe li li herêmên Kurdî. Baş e. Di dema rejîma Baas de bo welat bi serê Kurdan hatin. Wekî ku em dizanin di salên 1960 de kember erebî li dijî Kurdan pêk hat. Di salên 2018 û 2019 de bajarê Kurdî hatine dagirkirin heta roja îro jî di bin destê yanî di bin dagirkeriyê de ne wekî Serêkaniyê, wekî Girê Spî, wekî Efrîn heta îro roj zimanê Tirkî lê serwer dibe. Baş e, wê Kurd wê bi çi awayî dikaribin mafê xwe yê berê vegerînî yê Kurd rejîma Be'es bo welat serê wan dianî wekî kembera erebî li ser herêmên Kurdî meselen wê dirêja kijan zagonê re werin lê lê veger kirin wê dirêja kijan yasayê re bi wê kî rawatiyê bide wan ku îro roj wê kembera erebî ji holê rakin li vê deverê. Di seranserî Sûrî de jenga dema Sûriye bi xwe wek dewlet hatiye ragandin hatiye ragandin ta 1920 de ta roja îro di di seranserî demê de dîrokê de Kurd destî zordariyê bûne. Kurd hemî mijara de hemî di hemî wara de yanî em dibêjin destûrê Sûrî de hemîkî Kurd beşdar dibûn weke Kurd ne weke kesekî weke wek netew wek kesatî kesatiyên Kesatiyên serbixwe bûn, kesatiyên xwe nûnertiya xwe bi xwe dikirin. Ne weke miletekî Kurd ewa serokatiya Sûrî dikirin, her wiha dibêjin serokatiya wezareta Sûrî dikirin ya ew em dikarin bêjin ew siyadetê serweriya Sûrî de dikarîbûn beşdar bibin vî rengî henakê. Em dikarin weke me anî ziman ew Serjimêra awartaya ku çêbû di Sûrî de gelek tehderî li Kurda hate kirin, her wiha jî kembera erebî ya ku çêbû, her wiha jî ew ew xwendekarên Kurda bi hezara ê ku wanakê ji dîbistanê wanakê derdixistin, ew fesil dikirin, her wiha jî ew bendora serjimêra ya ku çêbû xelkê me yê bênasname man, mektûm el qeyd man, her wiha jî ecnebî bûn hatin navkirin ê ku bi deha kesên xort û û keçên me yê ku zîrek û ku diş debistanê qeriyan çû karên serbixwe dikirin yanî gelek nake. Di Sûrî de em ji xwe dibêjin yanî gelek me got yanî piştî rûxandina rejîma Esed komîtek ya dadweriya veguhêz el edal întîqaliyê çêbû li mixabin ew ew komît jî bi xwe jî komîtek seqet hate vekirin. Komîta seqet digo çi ye? Digo piştî ew kiryarên ku kirine ji 2011 de rejîma Beşar el Esed ya ku hatiye kirin ew kiryar piştî ew komît bi wê ve girêdaye. Baş e ki ew hikûmetên ku beriya beriya rejîma Beşar Esed ya ku dikirê kirine dijî Kurda wek me anî ziman kembera erebî her wiha jî em bêjin serjimêriya awarta ya ku hate danîn ya ku bi dehê xort û Kurda hatin girtin ketine zindana de ya ku ji ber sedemê wan ke bi bi dehê xorta bi hezarê malbata ku penaber bûn diçûn berê xwe dan welatê biyaniye diaspora ku Hatin li wê derê ekencî bûn. Ev tev de ev kiryar hemû dive berî her tiştî ew hikûmet vegere li vê biryarê ku biryarên taybet bi Kurdan werin girtin. Niha em dibînin beriya demekê me dît û ew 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 tiştê ku hatine kirin serbaretî ew zinar erebî ya em bêjin ku hatine danîn ew mexmûriyê ku hatine vê dê nû re dibêjin em ê karîbin mafê wa Kurdan wana kê vegerînin. Baş e mafê Kurdan tê wan vegerînin. Wê çawa mafê Kurdan wan vegerînin û dîsa jî nûnerê Serêkaniyê mexmûrî. Tê tê çawa bike yanî ev nakê divî bû dive ku tu bi rastî li ser bisekine yanî bi rastî divê wek hikûmet divê ew jî bi çi dibe aboriyek gelekî xurt dibe divê ew kesê ku bi dehê sala tadel we hatine tê vegerênê wek me anî îro te kesekî mexmûrî ne kesekî ciyê ciyê vê derê ku dikarî bê bike nûnerê serê kanî yanî ev tiştê anakê hemû pêwîstî serrastkirinê ne. Pêwîstî serrastkirinê ne ku dikarîbe li pirsgirêkê Kurda bi rastî lê guhdar bike. Ne ez dikarîbin bêjim. Îro em dikarin bêjin ya ya edaletê, arma edaletê ku mijarekî gelekî giring e. Ev hikûmetanekê cara çara îro ku hikûmet niyeta wê nake, niyeta wê tune ye ku zimanê te li ser armekê qebûl bike. Wê çawa karîbê mafê te wê qebûl bike. Yanî cê bi rastî mirov matmay dimîne. Îro dibêje serokê Sûrî diragihîne dibê mafê Kurda îro nehewce Kurd doza bikin mafê Kurda ne mineteke em ê mafê wan nake. Baş e zimanê Kurdî îro zimanê Kurdî ser armekê qebûl nake. Heger pêkhatiyên Ereb jî qebûl nekin baş e Kurd in li ser xaka xwe ne miletekî Kurd e, miletekî heye, miletekî zindî ye, miletekî sax e li ser baş e Tu çima li Qamişlo qebûl dike, çima tu li Hesekê qebûl Baş e çi pê ve welew heger heger em bêjin li Şamê jî were danîn. Çi pê ve heye? Wexta îro tu zimanê ê îngilîzî qebûl dike, tu çima zimanê zimanê kurdî qebûl nake? Ev jî tên tên çi? Tên ev jî siyaseteke siyaseteke tê ew siyaseta nake siyaseta ne qebûlkirinê ye tu terefê hemberî xwe qebûl nakî. Ev jî vê yekê dixwazin Kurda di Qamişlo biheserînin. Ev jî Tê yanî îro dibêjin ino ev wek tê gotin ino Kurd di Qamişlo tenê de na coğrafya Kurda ji lo bi gelekî mestir e coğrafya Kurda ji Hisça wexta ku divegere dîrokê heta bi çiyayê Kezwanê çiyayê Ebdilezîzê ew nakê mentiqe Kurdî ye coğrafya Kurdî ye em dikarin bêjin seranserî heta bi Efrînê çiyayê Kurmênc Kurmênc mentiqe bajarekî bajarekî Kurdî ye îro wexta em dibêjin ev nah tê beriya hezarê sala û bi sedê sala Ku em werin meselê di jeopolitîkê de em werin em werin lê vegerin ev nakê bajarê Kurda ye. Lê lê pirsgirêka me îro di Sûrî de em dikarîbin em levdû rûnin bi şêweyekî levdû rûnin levdû guhdar bikin. Baş em levdû guhdar bikin hemû pirsgirêk wê bê çareser bibin. Ne ki bi kesekî îro em hatine di siyasetê de îro ez dikarim îro dewletên herêmî mire ne ya dewletên ê ê peywendîdar mire ne ez dikarîbim vî miletê nakê tine bikim mafî nakê bin pê bikim. Mafî nake ez karîbim wanakê wanakê ji têk bibim ne vî rengî anake. Îro tu bixwaze mileteke wexta tu bixwaze bi rastî tu kar û xebatê bike ji Sûriya re divê tu hemû netewa qebûl bike. Tu xwe bibîne berpirs tu xwe bibîne berpirs di ber mafê hemû netewa de berî her kesî. Berî her kesî divê tu xwe bibîne berpirs. Kengî vê hikûmeta xwe dît berpirs Di ber hemî netewan de bi ê sereke miletê Kurd wek wek netew wanakê bibîne, netewa di dua piştî piştî ereban, hingî em ê dikarîbin ser masê rûnin û em ê karîbin li du guhdar bikin û werê qebûlkirin jî mafê miletê Kurd ku gorî yasayên dewletî ku werê qebûlkirin. Me negotiye tiştekî zêdeyî yasayê dewletî em em tiştekî dixwazin. Yasayê dewletî wek miletêkî Kurd îro kesê Kesê mafnas hene, kesê kesê ê ê di jeopolitîkê de, kesê meselê cografiyê ne, kesê dîrokî ne. Em dikarin vegerin li dîrokê vegerin, di di erşîfê dîrokê de vegerin. Gelo em Kurd me doza tiştekî kiriye zêdeyê mafê xwe ya na? Em dikarin li dû rûn, li dû guhdar bikin. Tiştê mafê me ji me re Kurda derdikeve, em dikarin bêjin em em pêk bînin. Tiştê ku zêdeyê wê nake tiştekî dî me nexwestiye. Em dixwazin em Kurd bi aramî bijîn, em Kurd em xwe bibînin. Em karîbin vî welatê henakê ava bikin, em Kurd bi zimanê xwe bixwînin, em Kurd xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Rêzdar niha îro roj tu parêzer e hikûmetek her çendî gok demkî be jî heta îro roj bi hezaran ji dîlgirtiyên Kurd di nava zindanê wê de bûn û heta îro roj roja îro jî bi sedan niha dilgirtî di nava girtîgehê wê de ne. Li aliyekî din êrîşî Kurda kirin. Wekî ku em dizanin yani êrîşa ku li dijî Rojavayê Kurdistanê ji kesekî ne xerîb bû. Destpêka ku qaşo bi navê rizgarkirina Sûriyeyê ji Be'sê derbasî Sûriyeyê bûn, derbasî perava Sûriyeyê bûn. Me dît ku. Çi kirin ji serê Elewiyan? Heta îro jî dîlgirtiyên Elewiya di zindanê hikûmetê de ne. Me çi me dît bê çi kirin ji serê Swêda, ji Dirzî heta îro roj Dirzî daxwaza mafê çarenûsê dikin, mafê çarenûsa dilgirtiyên xwe dikin. Ê îro roj em dibînin ku ew qeysa pêk hate di zindanên hikûmetê de ne. Hikûmeta demkî be her çendî got demkî be jî em ê çawa jî hêvî bikin ku mafê pêkhateyên Sûriyeyê bide wan tevî ku Kongreyê Niştîmanî wekî ku te got li dar xist bêyî ku pêkhateyan li hevdu kom bike. Wekî din jî niha îro roj parlamento çêdibe û çi çêdibe jî bêyî ku pêkhateyek ji nava Sûriyeyê beşdar bibe çêdike, tayîn dike û cahiz dike û belav dike. Baş e îro roj tu li vê paşxaneya vê hikûmetê dinere. Hêviyekê çawa ku tu jê dike ku mafê te bi rehetî bidite? Niha di meseleyê yasayî û dawana em nikarin em bêjin em wek wek dirziyan e ya wek elewiyan e. Dirzî û elewî ew bi xwe bi xwe ereb in. Ew bi xwe ereb in yanî. Lê kurd em netew in, kurd in, zimanekî me heye, em netew in. Yanî em nikarin xwe wanakê bi hevdu ve girêdin. Îro elewî wanakê dewleta wa yê Sûrî heye, ew di îro me dît yanî ew serokê ê dirziya ê wa ê ruhanî Hikmet El Hicrî daxwaziya cudabûnê dike, her wiha di mafê wa yê çarenûs dike, ew bi xwe ew bi xwe pirsgirêk ya wanakê. Lê em miletê wek kurd Miletê me cuda ye, mafê me yê kurda cuda ye ji wanakê. Em kurd zimanekî me yê dî heye, zimanekî kurdî heye, em kurd mafekî me heye, em kurd daxwazên me yê cuda hene îro em dibêjin. Îro me kurdan heta roja îro jî heta em dikarin bêjin konferansê kurdî jî doza doza çi kirine, doza doza cudabûnê nekirine, doza ava kirine ku destê xwe bixine destê vê hikûmeta anakê de Sûrîke nû ava bikin. Me xwestiye berî her tiştî mesela em bêjin mesela la merkeziya siyasî ew la ew navendiya siyasî xwestiye ew navendiya siyasî me got Kurd bi xwe bi xwe xwe birêve bibin. Bi çi şêweyî bin îro Ereb ji xwe re ew ew şirove dikin îro heta piraniya serê 140 rêjeya dewletê cîhanî tevayê jî hemûka di bin rêjeya federaliyetê de dijîn. Dewletê herî pêkhatî Herî herî şaristanî herî şaristanî ew dewletê dewletê ê federalî ne dewletê federalî ne ew dijîn bi hevdû re dijîn dikarin bikin. Li cem lê mixabin li cem ereba şirovekirina federaliyetê cudabûne. Tom Barak jî dibêje Tom Barak jî dibêje dibêje demokratîk bûyîn ji Rojhilata Navîn re nabe diktatoriyet. Baş e baş e Amerîka çima Amerîka bi xwe çi federaliyet in. Amerîka bi xwe wek dewletek Dibêje Rojhilata Navîn dijî, wek Almanya dewletek federalî dijî, piraniya dewleta wana kê Kendava Xelîc Xelîc li Erebî wana ew bi xwe jî pê Îmarat wana pênc ew jî bi xwe jî federaliyet e. Baş e çima ew najîn çima bere be meselê navendiyetê bi Kurda hatiye îro îro roj me anî ziman yanî ev hikûmeta henakê ta roja îro jî Ta roja îro jî şerêk me dît yanî şerê şerê Drizîya kir, şerê Elewîya kir, ta tarî jî şerê Kurda jî kir. Ev hikûmeta nakê kesî nayê qebûlkirin ta roja îro jî ji wa pê ve nayê qebûlkirin xwe tenê qebûl dikin. Roj em dibînin yanî tişt divê guhertin çêbin divê divê meselê de guhertin çi ne? Guhertin divê ew Dewletên peywendîdar ew dextê bikin ku karîbin bikin di pêşerojê de. Pêşerojê de dextên wan akê bikin. Me dît dîlgirtiyê me yê ku hatin girtin heta to roja îro jî tu nerê yanî di hemû hikûmeta de di rojê yanî ser di çi ser çi bingehî te ew dîlgirtiyan akê girtine bi bi hezarê bi sedê dayika ê ku dilê wa dişewite li ser zarokê wan akê yanî tu çima girtî yanî baş e beriya her tiştek jêr navê xwe ez berdim niyeta me hebe ez dikarim berdim Di 24 saeta de ez dikarim vê vê vî vê dosyeyê ez dikarim çareser bikim. Ev jî ev dosyeya paşxistinê wanakê di demê bidiyê de bi rastî jî ne ne ciyê razîbûnê ye. Hikûmet dive ku bi rastî ku berê xwe bide Kurda ku karîbû bi wan rûne li mafê wan guhdar bike, li xwestekê wan guhdar bike ji ber Kurd Kurd Ew in ê ku dikarin Sûriye ava bikin, ê ku karîbin Sûriye ji vî warê anakê ê ku derxin, têxin warekî dî de. Rêzdar, di nava deqekê de, di nerîna te de hêvî heye ku Kurd mafê xwe di nava Sûriyeyê de dest bixin û bi çi awayî? Bêguman em Kurd in, xwedî ziman in, zimanê me heye, em li ser xaka xwe ne, hêviya me heta dawî wê hebe û ez bi hêvî me Gorî tiştê em di xwendina me ji rewşa siyasî hemû kiriye, pêşerojê de wê Kurd wê bigihin mafê xwe. Gelek spas parêzer Mihemed Ebdî ku îro tu derfet da me û tu bû mêvanê me. Gelek spas li ser van nirxandinê te daliyê yasayî jî de di dawî de jî careke din cejna te jî pîroz be. Gelek spas cejna we jî pîroz be. Gelek spas. Belê temaşevanên me li vê derê jî em digihîjin dawiya xelika xwe ya vê hefteyê ji bernameya Rava ku me tê de behsa hem hebûna gelê Kurd di nava Sûriyeyê de her wiha nûnertiya Kurdan ku di îro roj bûye rojev dê bi çi rengî be û bi çi awayî be, Kurd dikarin bi çi rengî xwe bigihînin navenda desthilatê û êdî bibin şîrîkê fermî di rêvebirina welêt de. Bi vî rengî jî em digihêjin dawiya xelka xwe ya vê hefteyê. Bimînin şad û bextewar û cejna we pîroz be.